Gera me niha li nav gund didome, li derve piçkî baran e, em jî niha em vegam li hundir berdewam bikin. Niha jî em li cem hevala Semra ne. Hevala Semra merheba ji te re, roja te bi xêr. Merheba ser çava. Çi dikin çawa ne? Baş e, Xwedê ji we razî be. Hûn jî bi xêr hatine, hûn çawa ne? Sax bin, gelek spas. Heval Semra em dixwazin jiyana te bialimin tu li gund rojê te çawa derbas dibin, tu çi karî dikî li gund? Xwedê rojê min çawa derbas be. Du heb zarokê min hey darim mektebê. Xwedê wan bihêlî inşallah. Xwedê ji te razî be. Ez sibê rabim ji wan re taşê çêdikim. 6:30 didarim mektebê ew diharin û pê ve sê heb çêlekê min heye. Ez jî diharim nav heywanê xwe ez wan êm dike, ez av dike, ez çopa bin wan davê, ez wan didoşe. Ê wele em wir rê yanî derbas dike. Şîrê wan hiltînin, em dikin penêr, em dikin mast. Xwedê bi gavê jiyana me werê derbas be, em nanê tenûrê lê dixin. Em îşê gunda pirr bi Xwedê ka tune be em kayê dadigirin. Ê pembo derdikeve em diherin pembo, em qirşikê pembo tînin. Em diherin garis, em rîşka xwedî dikin, em çêlika xwedî dikin. Wele îşê gunda pirr. Meselê te got em kayê, hûn kayê ji bo dewara mesele hûn kayê a pûşê garis dikin ka hûn wekî din? Na pûşê genim. Ê genim. Pûşê genim mesela em tînin em hinkî dikin xaniya em hinkî dikin loda û edê xelas dibe her heftakê carkê em carê 30-40 torbe ka em ji lodê dadigirin em datînin xênî em carê de dihewîn. A genim e a garis çê nabe. A garis jî sankî hinek dan alî digot em vêya didin heywana ya hebkê wan bûn. Wele na ew Wadê garis jê dikin ew tedî çikê wan hene. Sapkê wan yanî. Ha sapkê wan dişewitînim davê tenûrê pê nan lê dixin hinek ji xwe re davên sobê de. Ji bo wî hewî em xulamî dikin jê pê tişkî dir nav. Te got ya em derin qirşkê pembo hîn jî qirşkê pembo hîn hene. Qirşkê pembo hîn jî heye eva îro du roberê vay miletan. Min bi şexsê xwe bi dest min neket min neanî yanî hevalê me anî. Ê em tînim ji xwe re davê tenûrê em pê nan lê dixin. Erê hey hîn jî hey. Niha wekî di şewata vir li ser sergîna ye û li ser mesela qirş û qal in. Wekî di daristan tune ye li vir me êzing û tişt tune ne. Na na êzing pir tune ye. Mesela ewilî ne were yan geredan diqi ceyran çêbî însan tî xwarin marina xwe ser ocaxê çêdike. Hema nan mesela em li tenûrê dixin. Ê ez em qirşikê pembo tînin û wele sergîn hebe em hinek jê sergîna ji çêdike em davê tenûrê de. Ceyran tune be em wek zemanê berê em kuçikê xwe datînin em bi roşa xwe datînin ser. Sergîn bi qirşik be em didibin kuçik em pê xwarina xwe çêdikin. Û pê nan jî lê dixin? Em pê nan jî lê dixin. Ha. Niha tu kengî li vî gundî yî mesela em bibêjin? Ez kengî li vî gundî me ez zewicî ez ji Qizilê me ji Qizila Şên im. Ez zewicî min hatim ez şeş heft meha li vir mame ez çûme Îzmîrê 15 salê me li Îzmîr im. Ez îja ji Îzmîr ve ket sala dudu ez car divegeriyam. Yanî toplam tu bihesibîne ev sê salê me li vî gunda me. Tu wextê tu bûk bû tu hatî gund, tu ji vir çûyî Îzmîrê. Ez sê çar meha mam û ez çûm û 15 salê me li Îzmîr im û va ez dike du salê min biqedis hatim min vira. Tu çima piştî 15 sala Îzmîrê ma tu yanî tu bi çi gerekî tu hat vira? Bi Xwedê îşê me nemeşiya. Ewlî îşê me baş bû. Hevalê min ji xwe re îş dikir bavê zarokê min yanî ji xwe re îş dikir. Sonra da ketin îşa ji xwe re îşê ereba dikirin. Dikirî difirot îşê rantîxalê bû. Îşê me nemeşiya me têd îflas kir. Û rabû zarokê me eqrebayê me gişa got îşê we nameşi got va li wê derê derbas nebû. Got geçme bajar re artix zor bûye. Û got îşê we jî nemeşiya. Piştî we têd îflas kir got îşa werin ji xwe re gund. Got hebkî feyda gundan me re tî. Em ji wî hewî hat. Jiyana me lê nemeşiya. Ne li wira yanî li ber bihayiyê jî berê. Wele bihaya wê jî hebû. Wele hebû. Mesela yekî xaniyî tune bû kirê jî pir zor bû. Û ava wê jî mesela pir tê û eletrîka wê jî tê û edê îşçiyê me re jî pir tune bi. Gerçekten yanî geçima wê zor derbas dibe. Hebkî gund mesela kiriya wê tune ye, eletrîka yê ne pir biha ye. Ê bi vî hawî mesela ardûyê mere giş belaş e, li wê derê her tişt bi pera ye. Bi vî hawî hebkî fayda gunda li mere tê. Mere ji xwe re heywên xwedî dike. Geçma xwe bi vî hawî derbas dike, min ji bo vî hawî hatin. Em bêjin piştî 15 sala ku te hemî metrepola te jiyan kir û tu hat vira tu sebra te hat yanî tu vegeriya welat. Sebr welat xweş e, welatê mere hîç bî zeman ji bîra nabe, mere ji bîra nake pir xweş e. Ê qey em elimî bû wê derê me zorlixî kişand. Hele du zarokê min hey zarokê min hîç ne elimî bû. Yanî em ji mecbûrî elimî. Ê me zaten em berê li vir mezin bûbû em me zanîbû meseleyê her du zarok ji bo li wir çêbûbû ji zaroka pir zor dihat pir giran dihat. Êva qey hêdî hêdî pêr derbas bû ve ew jî elimî. Bi wan re zor bû mana ve elimîne. Ama welatê me re halî wî baş qey. Welatê me re şêrîn jî welatê xelkê nab welatê me re û tu carî jî nabû cem me re axa welatê me pir şêrîn. Me re welatê xwe ji bîra nak. Hema gelek caran jî mesela ji vir derin aliyê batiyê îca li wir hevalê xwe çê heval çênabin ji wan re mesela ji bo ku hem ziman cuda yê hem çand cuda yê ji ber wira xwe pir bi merev nagrin ê wira mesela pir Erê ê mesela zarokê min ortama nedî û zemanê em çûbû wira em ji bo zimanê xwe zêde hevalê me çênedibû ewilî. Me pir heval nedigirt. Piştî ca zarokê me ewilê li wir çêbû zatê û dû ortamê mezin bû hevalê wan hebû. Ê arte wek me û çewra xwe hevala hevdû nas kir yanî zeman la îca hevalê me jî çêbû hema ne wek welatê me re yî. Timî me re însan ji derve yî. Yanî me re wek xwe nabînin wa zêde yaqinlixê nade me re. Me re tim wa ji derveyî wan e. Mesela îhsanê Îzmîrê li qarşî we çawa bûn ê mesel tu di nav wan de bû çawa bûn qarşî we? Ê wele heval mesela kurmanca pir bi xweş te dî bi me re derbas dikir. Ê gi ji bo ku wekî dinê gi ne kurmanc bû heq û zêde samîyeta me wan pir çênedibû. Xwe piçkî dûrî me re dida. Erê hinkî dûrî me diçû. Mesela ortamekê em diçû toplantiyak ba derek ba wa zêde me hevdû nedigirt. Pirçê me hevdû nedigirt. Le kurmanca me ji xwe re hevdû digirt. Me te dî yanî ji hevdû hez dikir, me saygî sevgî dida hev ema wekî dinê me pir nedida hev. Mesele hinek Em jî ji wan sar bû, ew jî ji me sar bû. Mesele hinek memûr tên vira, tên tên welatê me bi tirs tên. Ema tên dinerin ku însanê me çawa ne, çawa baş in, çawa ji însanetiyê hez dikin. Derin îca poşman dibin li wê tiştê gotine. Pêşî naxwazin werin vir. Gel mesele gelekê ke zanim piştî ku çûne gotî qet tiştê em zanin ne wa yê çima em van însana çima em wa dibînin. Wayî jî yanê wextê tu derina wan bi çavkî dil mere dinerin. Hema ku ew tên vira em mala xwe vedikin ji wan re xan. Mesel yekî kurd ku li wir li xaniya digere bi kirê Zanibin kurd xanî bi kirê nadin wan. Rast e. Hema ku ew tên vir yanî mala xwe ji wan vedikin qurban in heyran in miletê me jî miletkî wa ye. Miletê me keçika min bi xwe diçû mektebê îja midûrê cem wan zaza bû. Midûrê mekteba wan. Îja mesela wadek ji bona ku em pir pirçê me wan nedibû yek ewilî wa zêde yaqinliq te dî ji me re nedidî. Îja me û midûr hevdû nas kir û pê me xwe pev nas kirin de îja midûr ji mir got kî Got sê çar sala got tu ji kîja gundî te dî min got ji filan gundî min got sê çar sala got li gundê we mame. Îca te dî min got min ji midûr got kî min got tamam me pir nabî yek mesele min got nav van de ê te dî kurmanc em tenê yî. Îca ew bi öğrenciya rib ê sinifê re mesele te dî peyivîn. Got vana însan in baş in mesele got tu sorun tune yî got em jî gişî Xwedê Teala manî dinyayê em giş însan in wek hevdû yî. Got zemanê el cem wan midûr bûm Yanî got ez didam ser serê xwe got însan wek wan baş tune yanî ne ser min li ser gund digot mesele. Min dû tevkî yaş çerj me mestir bû ne di yaşê me de bû di yaşê bavê me wan de bû. Got mesele însanê wê derê got pir saygî da me, got pir hezkirin da me, mesele got pir sevgî dida me, got xatir qîmet dida me. Got yanî got gerekmîş nake mesele hûn jî van însana havê hor görmîş bikin. Got yanî te dî gerek hûn jî yaqinlixê ji wan göstermîş. Got sonişta Xwedê Teala em giş de em giş însan em wek hevdûyî. Ji pêve min dûr û vir di mesela dawiyê îjehî me nuh yaqil derî ji bi hevdû re dî. Ê wele we rê derbas bû heval. Derbasê gelek spas mala te ava be gelek spas te jî ava be Xwedê ji te razî be. Ser serê min ra Serkeftin bo te û zarokê te. Seba we jî hûn ser sera û ser çava ra tê Xwedê teva îşê we bi Xwedî îşê we li hev bîne.